Tanê me bo alemê tev de kar kiriye, me dijî DAIŞ kiriye û ev cefaya li arê herê wê pir tişt li ser wê partîna were gotin. Wê têkevin mehkema gel, mehkemê gel jî xelkê difetisîne. Wê xelkên serkêş wanê serhişkiya dikin û li hev di nakin. Dibê ev wexta li hevdikirinê ye. Em dixwazin zextek siyasî li wan bikin, çingo li ENKS be û çingo li TEV-DEM'ê be. Ev karê me ye, em dixwazin zextek siyasî li wan bikin ku bibine yek. Ber ku mafên Kurda ne opozîsyon îtîrafê pê dike û ne rejîma Sûrî jî îtîrafê pê dike. Ber vî tiştê dixwazin zextekê li wan bikin ku qerara xwe siyasî bikine yek. Roj divê Kurd bibin yek. Divê partiyê Kurdî divê li me minarin, li va xorta û li va qîza minarin wê yanî got çiqas tesîra me kêm bi wê baştir bi ku em rûnên li malê xwe em dengê xwe bilind nekin. Gerek em destê xwe têxin destê hev de. Ji ber ku wextê ku dijmin fîşekê davêje Kurdan nabêje ev apoçî ye ya jî ev Barzanî ye. Em tev biran in û em tev Kurd in û gerek em destê xwe têxin destê hev de û em vegerin Rojava, em erda xwe paqij bikin û em hêvî dikin birayê me YPG jî destê xwe têxe destê pêşmergê de. Em bi hêvî ne guhdariya vî dengî bikin û em bi rastî em xort in serbixwe ne em derketine vê pêşxêriya a xortên ciwanên Rojava. Em dixwazin hemû hêzên me leşgerî li ser erdê bibin yek. Çi pêşmergeyê Rojavayê, çi gerîlayê.